Ji berdijwariya operasyonên nasîmanî yên firokeyên Rûsî bi ser bajarê Idlibê ve, taniha bi sedan welatiyên sivîl bûne qurbaniyên van êrişên Hovane. Çavkaniyên Xocehî ji bajarê Idlibê ragihandin, ku di heyama 48 mijmêrên borî de firokeyên Rûsî taxên bajêr bi dehan êrişan armanc kirin. Di encamê de bi kêmahî heftê welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî birîndar ketin. Encûmena Parêzgeha Idlibê piştî vetobaranê da xuyaniyek weşand û da zanîn ku li piraniya taxên Idlibê rêjeya wêranê bêtirî 60 sedî ye. Û ji ber êrişên firokeyên Rûsî sivîlên Idlibê di rewşeke tirsnak de derbas dibin. Ji aliyekî din ve li Bakurê gundewarê derayê jî operasyonên asîmaniyên rejîmê li dijî gund û bajarên di dest lîwayên Artêşa Azad de didûmin. Nûçegihanê Orient News ji navçeyê ragihand. Ku firokeyên rejîmê û yên Rûsî jî girên hara El Qeyd, Enter û gundê Kefernasî yên ku dikevin Bakurê gundewarê derayê de. Bi dehan êrişên asîmanî armanc kirin, di encamê de ziyanên canî û madî mezin gihane sivîlan. Her wisa di heyama vetobaranê de hate ragihandin, ku li bajarokê Naîma jî di dema ku leşkerên rejîmê hewldan derbasî bajarok bibin. Şer û pevçûnên tund di navbera wan û Artêşa Azad de derketin, û hate diyarkirin ku bi dehan kuştî û birîndar ji her du aliyan ve ketin. Di heman demê de li aniyên başûrê gundewarê Hemayê Artêşa Azadî de xuyaniyekê de ragihand, ku li bajarokê Akra bihêzên wê bersiva êrişeke leşkerên rejîmê dan, di dema ku wan hewl didan derbasî navçeyê bibin. Jêderên meydanî ji navçeyê da nezanîn ku di encama van pevçûnan de bi dehan leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li gorî heman jêderan, ku firokeyên rejîmê ji aliyê xwe ve bersiv li ser vê yekê dan, û navendên pevçûnan bi hejmarek êrişan armanc kirin. Di encamê de ziyanên maddî mezin li navçeyê çêbûn.